الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. أظهرت أمننا وبسطت رزقنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا. فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد. اللهم ربنا صل وسلم على سيد الأولين وحامل لواء الحمد يوم الدين، وشفيع العصاة والمذنبين، وخاتم الرسل والصادقين، محمد طه الأمين، وعلى آله وصحبه الميامين، وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم معاشر الإخوة في الله وصية خدا عز وجل يا قلي مسلمانا بتقوى ياوي قرتنا أمر نهي خدا عز وجل. واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. تقوى يا خدي تعالى بخو بقرأ. وبعد قالي برا قالي مسلمان العزيز جدا خوازي خدي تعالى عز وجل آفاكرنا مالك مسلمان، مالك نبرداي، مالك نفلتان، مالك نوكا خانية بيرو بنجي أورمجك برداي. جمع قاصد جدا خوازي شريعة إسلامي آفاكرنا تملكي جمال باتا مسلمان جبوي أف مال باتها ببي ووكسي سكك جبوي جواكا مسلمان. چونکو جواکا مسلمان دست پێت کێ بمالێ وەختێ مال دروست و ڕاست بێ بێگومان تمامێ جواکا مسلمان پێ ڕاست و ئاواد بێ. خەلەکا مە ئیرۆ بێ ئەدرێسە هایە و بێ ناوێ و عنوانێ هایە الخیانە الزەوجیە، خیانەتە زلام ژنکا خۆرە و یا ژنکا ویژێرە. بەلێ پرسگرێکە نوهە چونکو گەرەکە ڕوحناهی وەرێ کردن سەر vê پرسگرێکە هان. زمانێکی زمانێ تەلیفۆنێ بەعاقل، زمانێ تو بدومەکێت کارێ بە هزار تشتات و داخێنێ تەلیفۆنە خوا، زمانێکیت کارێ بدەه کەچکارە ببئاخڤێ دیەکس دەقێدا. گەلی برا ئەف خەلەکە هان مهێڤیەش خودی تعالی عز وجل بگهێ پیرەکە بەری زلامە، چونکو ئاگر پێ دەدمەشێ و ئەف ئاگرێ هان قوربانن vê ئاگرێ هان مالبات و زارۆک و عیالن. خودی تعالی عز وجل نمونەک ژمەرە دارخستنیە قورآنە کەریمدا وقوتيا ضرب الله مثل الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. خدي تعالى قوتيا نمونك جوان إنسان كافر دبنو إنسان باش دا. امرأة لوط جنا لوط عليه السلام وجنا نوح عليه السلام جني وانبون فخاناتهما ولم يغنيا عنهما من الله شيئا. خيانة وهردو جنكا البيخمبر خدا كرن. علماء تفسير بيجن خيانة وان ند ناموسي دبو حاشا، وند شرف وان دبو حاشا. خيانة وان أسرار مال وان درتخستن، چه دبون ج قومي وارد قوتن، چه میوانه و بهاتانه ج قومي وارد قوتن، چه ملائكتي هات نبالوان ج قومي وارد قوتن، حتى قومي إخوان سر هردو رسول راست قوت وصادق مسلط كرن. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. هردو جني خاين، هردو پیغمبر صالح شفاعت جوار ناكن وقوتن درباسي جهنمي بن جوار پیروز بي. قالي برا خوشكام يا مسلمان قد بينيجي براي مسلمان خدي تعالى مخاطبتي جنو ميريكريا هر يكيب آيتك وقوتيا وقل للمؤمنين وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. بجوان إنسان مسلمان يا رسول الله بلا تشعبي خوب بارزن يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. عينا فرج إنسان شعفن، عينا دسبيك زنا شعفن. Zalike ezka lehum ji wan re tahirtir e. Ve qul lilmu'minati muxatabetî jina bû. Muxatabetî jina bû Xweda Ezze we Cel. Ji pîreka re bêje yaghdudna min ebsarihin çavê xwe miqate bin biparêzin. Ve yehfazna furucehun heya we ji namûsa we hebe. Gelî birayê misilman ev malbata ha emanetek e li ser pişta te ye û ser pişta min e û ser pişta jinikê ye û êdî ye û ev emaneta han tiştekî xiyanet tekilî vê malbatê bê têkevê bin vê hedîsa ha de ku hedîsa Buxarî ji Me'qelê kurê Yesar ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi wesellem. Ma min ra'in yestar'îhî Allahu ra'iyeten ve huve gaş. Çi însanekî surumlîkê malê ye, serdarê malê ye, semyanê malê ye, ew hîlebaz e, xayîn e, îlla harrem Allahu aleyhîl cenne. Ewa cennet heram e lê. Cennet li te heram e ya însanê xayîn. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Hedîsa Ebdullahê kurê Umer ji Îmamê Muslim ku pêxember gotiye likul yunsabu likulli gadirin liwaa yewmel qiyame. Jin bê mêr bê roja qiyametê beyreqa xiyanetê bi serê wê ve dibe. Ve yuqalu hâzihi gadretu fulan ew fulane. Qîza filankes û layê filankes. Ev xiyaneta vî layê filankesê ye. Xiyaneta vê jinê qîza filankesê ye. Xiyanet bo gelê misilmana. Ew jinika ku ew jinika ku bi mêr bê û zilama re biaxivê telefona xaîne ye û berê xiyanetê xiyanetê li mêrê xwe dike. Berê xiyanetê li mêrê xwe ke xiyanetê li namûs û şerefa bavê xwe dike. Belî xiyanetê li bavê xwe ke xiyanetê li Xweda Ezze we Cel dike. Û ew zilamê ku jî pîreka re dipeyivê xayîn e. Berê xiyanetê li malbata xwe bike, xiyanetê li dê bavê xwe dike. Xiyanetê berî li dê bavê xwe ke, li Xweda Ezze we Cel dike. Yeqûlu qaîl, yek dibêje Şeyda, ê wellahî gotina xiyanetê hebikî me giran tê. Yanî te werê got xiyanet yanî tiştekî mezin e. Beynena we beynekum kitaballah. Di nabeyna me û te û Xwedê Teala kitaba Quranê ye. Tu Quranê qebûl dikî a kerem ke Quranê. Wellahî gelê Musilmana şevî dî min xwend ev ayete ha ez sûnd xwe bi ser vê minberê min dixwend mena wê min vê sibehê Quran vekir suretê Gafir ayeta nozdeha ayeta yekemîn ew vekir. Subhanallah. Min got wellahî ez ê xutba xwe ser vê bidim. Ev ayeta nozdeha. Ya'lemu xa'inetel a'yun ve ma tuxfi sudur. Min got pirsek tê kirin. Însanê pîreka re peyvê xaîn e. Çawa? Xwedî Teala dibêje xa'inetel a'yun. Xa'inetel a'yun çi ye? Vegirne Qur'anê ayeta nozdeha tefsîra vekin ji Tabarî, Qurtubî, Îbnu Kesîr, Mawerdî, Zemexşerî di Keşafê de vegerin. Bi Îbnu Ebbas gotiye xiyaneta çava mirov herê mala hineka bêje mirov li namûsa pîrekê wa binerê. Ev zindiq û fasiq in ev. Ti carî miletê me Kurd ev di nav de peyda nabe. Lê însanekî di nav me de peyde bê zindiq û fasiq e. Xwedî Teala got, Xaînetel a'yun bin çava re xwediyê malê heya wî jî tune li devî derî dinerê. Ulema di vir de disekinin bê subhanallah navê nezereke di bin çava re kire xayin. Çawa tu pîrekê ve bipeyivê û biaxivê û bidê û bistênê eva xiyanetul uzma ye, eva xiyaneta mezin e. Ka gelê misilmana zemanê telefona de û guruntu û sot û sura. Wellahî wellahî û wellahî ev deyne tê deynê xwe bidê. Ê ku pîreka re dipeyivê, pîreka bi mêra dipeyivê wê deynê xwe bidê, bircê xwe bidê. Di jina xwe de yan zarokê xwe de. Bila zanibe. Men deqqa duq. Men yeznî yuzna bidarihi welew kunte ya lebîbu fefhemî. Tu zinayî bikî di malê de jî werê kirin eger tu fehmanî fehm ke. Pêxember diçê sallallahu aleyhi we sellem Inne xeyre ma yeknizuhu el mer'u mer'etu salîhe. Xêrtir zêr û zêrîn. Xêrtir mal û defîn, xêrtir xêr û bereket malê de pîreka saliha. Pêxember bê çê? Îza gabe anhu hafizathu. Ji mala xwe derket ev pîrek qîza dê û bavê xwe ya. Li mala xwe bi deh mêra belkî ji wî mêrê çêtir be. Wa îza nazara îleyha serrethu. Lê dinerê qelbî pê nerin bê, kêfa wî tibê, Xwedî Teala tê bîra wî. Wa îza gabe anhu hafizathu. Wextê ku jî dûr ket mala wî diparêzê. Ev qasîfat, ev elamet, ev nîşan di vê malê de hene û çavê xwe weke mîna sîneka li ser tiştê pîs dênê. Teşbîha însanê xayîn, teşbîha wan ewa jin bê ewa mêr bê. Mîna mîna kermêşa li ser derê lewitî û qilêr û qilêj dênin. Hafizan Allahu Teala. Xwedî Teala me biparêzî gelî Musulmana. Hindu bint Utba û nizan kî ya. Xwedî Teala jê razî bê ku Hemza dixwast kezeba wî bixwe. Tabî tewbe kir ji bo ez bêlgikê bigihênime wa evê jinika ha digote pêxember ya Resulallah Jinika namûslî bû Hinda qîza Utbe. Got, Li ser rûyê dinyayê, ser xaka dinyayê ji te di qelbê min de teeltir tune bûn û ji mala te ber çavê min reştir tune bûn. Ya Resûlallah! Wellahî piştî îman keta nabeyna demarê dilê min de, got tu ji dê û bavê min çêtir î ya Resûlallah. Û mala te ji timamê malê dinyayê gişa xêrtir a. Hatiye cem pêxember û bayû'uk. Ez hatima îslamiyeta xwe bidime xuyakirin û ez tewbe kim ya Resûlallah. Pêxember destê wê nerî sor û zer a reng reng lê kiriya. Got here destê xwe bişo. Çû destê xwe şişt û hinek hina weke pîreka lê kir caîz e. Hat, got ya Resûlallah ez îmanê bi xwe da û bi te tînim ya Resûlallah. Pêxember got çê? Got em ji te qebûl dikin bi sê şerta. En la tuşrîkî billahî teala. Bes bala xwe bide gotina wî çi dibêje. Çi bêje ew jinik birsiva pêxember de yana. Tu şirîk ez ji xwe dêr çêneke. Tu zinayî neke. Got tu diziyê neke û tu zinayî neke. Şirîka çêneke ji xwe dara. Diziyê neke. Û ji zinayê fuhûşê neka. Got jinikê destê xwe danî ser devê xwe got wa hetka min got qurban ma pîreka namûslî esîl zinayê dike? Pîreka esîl qîza dê û bava zinayê dike? Ewa dikeve tiktoka Guruntu, WhatsApp û deradî ev ne esîl e. Ev tuxmekî fasiq e. Tuxmekî facir e. Û min hêviyê ji Xwedê Teala Ezze we Cel ev peyva min wek gule li dilê wan keve. Xiyaneta malê bi sê renga ye gelê musulmana. Xiyaneta di namûsê de ye. Ev yek bi zinaya. Mubaşir zinayê pev re bikin iyazû billah pîreka bêr û zilam mêr bi şerîetê têne kuştin. Têne kuştin ek kûçika ser gokî têne kuştin. Heram e jî pê re bipeyvê. Yek bêjê ê nexwe bi çi nexistanan pîreka re dipeyvin û em derê da seyda ma çawa çî bû tişta tu asê dikê walla hûn çita asê dikin heyran. Birê min ew tişteka û bi telîfonê tişteka. Ew tişteka li xistexaneyê herê tedawî bê sûkê tişê xwe bikê tu dizlî gizlî tiştekî dî ye. Eva xiyaneta xayîn tu xayîn î. Eva xilas. Eva xiyaneta ewil. Xiyaneta duwa gua fîreke ha malê zilamê xwe bidê alemê, bidê bavê xwe, bidê birê xwe ev xiyanet e. Xiyaneta siya gelê musulmana her du jî ortax in, şirîk in. Pêxember gotiye inne min şirarin nas er-raculu yufdi ilel mer'ah wel mer'ah tufdi ila zewciha feyekşifu sirrehuma. Êvarê çi nav li vîna hevdu, sibê pîrek cîrana xwe re dibêjî me şevê dî werê kir. Zilamê bê şevê dî me werê kir. Îyazû billah ev na ji kebairê gunehê mezin e. Gelî misilmana heya we ji van tişta hebe û niherine huzûra Xwedê Teala. Ev pîreka han, ev zilamê han bila ji Xwedê Teala bitirsihin, terka vî karê qirêj bikin. Nana sîmayê fasiqa ê ku di wa de peyde bin hew Xwedê Teala starê li wa dike. Tu carekê strandî, tu duwa strandî, hew star dikî birê min, wê hetka te bê ha. Şêx Xalid Raşid, Xwedî Teala fikayî vekê. Di zindanê Siûdî Erebîstan de ji ulemayê hatina hepsê de 15 sal. Wê yekî hatî tewba xwe bikê û ji me re got safe got. Got du fasiq gihane hevdû, du xortê fasiq. Got destpêka ku ev telefûnê Nokia derketina. Destpêka wê de. Got yekî gote yekî got kêfa min jina got ez û haşa jina muezzinê camiyê heya me jev haya min jev hez dikin. Kuro kes nema jina muezzin pê ve got walla îşev ez çime berê wê nake. Got hera cem muezzin piştî mêja eşayê nehêl derkeve pirsa bike sohbetê bike heta got li telefonê li te bigerim telefona Nokia te bigerim. Ev jî elmuhim lê ma heta golê gara go îşê xwe qedan derket roja dî jî go were bike were ki roja siya evê go tê muezzinan dirûnê go subhanallah go muezzin dît însanekî ehlê Xwedê salih însanekî teqwayî însanekî namuslî go hew wijdanê min tehemûl kir Go mu heyran hal û mesele ya. Zanê go çê? Go ya bo qurban wela ne zewcî me. Tu nabê çê cem jina wî. Xiyanet e ha. Ê go xiyanetê bike xiyanet li mala wî jî werê kirin ha. Evê xayin di malê de jî çêbê deyne yek bi yekê ha. Go wextê got go felcêlê da. Wî vî alî devî xwe her bû derhal dekete erdê. Hafizana Allahu Teala ve iyyakum. Xwedî Teala me we tevde biparêzê. Xwedî Teala me şaş neke. Xwedî Teala me şiyar bike. Xwedî Teala qîz û mêra hidayet bike. Xwedî Teala Ezze ve Cel exlaqê me şêrîn û delal bike. Xwedî Teala hefza me ji fuhûşê bike bi ziman û bi dev û ferc. Ya Rabbî tu me şaş nekê dawiya emrê me de ya Rabbî. Amîn. Heya cumueke dî û pirsgirêke dî ez xwe we û zarokê me û tevde û îyalê me emanetê Xweda dikim ku emanet li balê wan danabin. Amîn. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على معلم الأولين والآخرين الذي بعثه الله تعالى لينير طريق الغافلين والسالكين. حمدوخ سناش خدای مرا گو جناب محمد عليه الصلاة والسلام شیاند گو ریا مجمره روحناهی بکه و جلکا هدایت اجبار دانی ji vê riya ha şaş nabe, ji vê cilika ha danakeve, ji vê rê û rêwaniya ha nakê dûr nakeve, illa însanekî Xwedî Teala lê hatî xezebê Xwedana min me xijwan. Ez wesiyeta teqwayiya bi nefsa xwe ya gunehkar dikim gelî mislimana we jî. Heya we ji we hebe. Xwedî Teala dibêje, Ma yelfidhu min qewlin illa ledeyhi reqîbun etîd. وإذا خلوت بريبة في وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى العصيان. ئەگەر تو کەتی جیکی دا و کەس تەنابینێ فاستحي من نظر الإله لها وقل إن الذي خلق الظلام يراني. نبی ئەستەنێ مەها تو جیکی تو تەنێت پەیڤێ پیرەکاڤا نبی ئەستەنێ مە ژنکێ حرمەتێ پیش تەلێفۆنا پیش پەردا تو بزلاما رت پەیڤێ هەیاتەش تە هەبێ خۆدێ تەعالا دبینێ گونها مزن ژوێ گو مرۆڤ حەسابێ خودا نەکێ عز وجل. أعظم المعصية أن گونها مزن تو گونها بکیت حەساب ژ ڕەبی خوەر نەکێ ژ گونێ خرابترە و ژ زنای خرابترە زنا کەبیرەیە یەلێ یا مزن تزانم بێ خودێ تەعالا تدبینە و کێفاتە وەرێ والعیاذ بالله ئەو خودایە گو دەنگێ وێ میرۆکا ڕەش دشەڤا تەعریدا دڵاتا بن حەفت عەردا دە دەنگێ وێ دکێ تەنابینێ فاتق الله يا عبد الله. هياتش خداها بعز وجل. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بر دعابكن عسى وعلا خدي تعالى ما گنهکارا بدی خاطری باشان في ساعتها پیروز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا ربي تساغاشي عفو بكي مرياجي عفوك يا ربي. ترح ماخب ساغاشي بدي ترح ماخب مرياجي بدي. تقيزاجي هدايتك تلاواجي هدايتك تختيار هدايتك تقيلجا هدايتك يا ربي أفرياغو أم سري أم جيشاش نبن يا ربي. أفقميا هدايتي أم جيدانا كفن يا ربي. شيلو بيلو طوفان شكو شركيل منخن يا رب العالمين. Ya Rabbî tu îmana me biparêze ya Rabbel Alemîn. Tu me şaş neke ser riya îmanê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu hetka me bi fahişa re nebe ya Rabbî. Tu hefza me ji fitna pîreka bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî ev telîfonê di nav lapê me de bibe wesîle ku em bigihine te û pêxemberê te ya Rabbî. Ya Rabbî tu me mehcûb neke ji rehma xwe ya Rabbî. Tu musîbeta me nexê dînê me de, tu gunehê me efû ke, tu stara xwe li me ke ya Rabbel Alemîn. Me tewbe ye ya Rabbî me tewbe ye ber destê te û pêxemberê te vê saeta han ji gunehê me kirî ya Rabbel Alemîn. Tu me efû ke ya Rabbel Alemîn. Tu me şaş neke ya Rabbel Alemîn. Qîzê me qîzê misilman e tu efû ke ya Rabb. Ya Rabbî wellahî ez bê duayî li we nakim ya Rabbî tu wan hedayet bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî wa bêne ser rê ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rabbî çavê pêxemberê xwe bi wan kil bike şa bike ya Rabbel Alemîn. Bixe semyan û îddeta vê ummeteha ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî vê roja cumuê destê hatî hildan duayê wan qebûl bike ya Rabbel Alemîn. Hacetê me bi cî bîne ya Rabbî. Rizqekî helal û mubarek bide me ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu bikê mirina me dawiya jiyana me ser kelîmeta la îlahe îllallah bê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî hefza me ji kerbê mirinê bike ya Rabbî. Hefza me sikratê mirinê bike ya Rabbî. Ser me sivik bike ya Rabbel Alemîn. Tarîbûna mezela bergorna ser me sivik bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî vê qebraha li me rohnahî bike ya Rabbî. Bi vî emelê ku em dikin vê qebraha li me tarî neke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî hefza me ji ketina pira selatê bike ya Rabb. Hefza me ji hetkê bike li cem te û pêxemberê te ya Rabb. Ya Rabbî tu rehmekê bi me de dunyayê û axiretê ya Rabbel Alemîn. Dê û bavê me û musulmana ehlê îmanê tu ma me efî ke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî însanê deynê wan hena deynê wan sen wa rake ya Rabb. Însanê êsîr tu wa aza ke ya Rabb. Însanê zarokê wa tune zarokê salih bide wa ya Rabb. Însanê ji te dûr in nêzîkê xwe ke ya Rabbel Alemîn. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.